Gava Yesua hata dere u cemaat hinka Saraket kashisha Ruzpia cemaat hatne jamvi u gotne To bıçı hakimi van karataki U ke ev hakim dayete Yesua luvan vegeran u got Ez jî tiştekî ji we bipirsim Heger we caba min da Ez jî were bêjim Ez bi çi hikimî van kira dikim Hikimê baptîskara Yohanna ji ku bû? Ji ezmên bû yanê ji merva bû? Evana nav hevda şeverîn û gotin Heger em bêjin ji ezmên bû Evê me re bêje Lê we çima ev bawer nekir Lê heger em bêjin ji merva bû Em ji heroletê ditirsin Çimkî hemû ya qebûl dikin ku Yohanna pêxember bû Wana caba Yesua da û gotin Em nizanin Evî van ra got Ez jî we re nabêjim ku ez bi çi hikimî van kira dikim Du kurêt mervekî hebûn Evî kurê xwe yî mezin ra got Law îro here navrez şixul bike Evî li vegeran tu got Ez naçim Lê paşê pişman bû û çû Hingê bav çû cem yên din Hevî jî wiha got Belê ez ê herim bavû Lê neçû Niha ji van her du Kura kîjanî gora bavê xwe kir Wana gote wî Yê mezin Yesua jî gote van Ez rast were dibêjim Ku xercger û qav Vê berî we bikevine padşatiya Xwedê Çimkî Yohanna hat kariya rastiyê nîşanî weke Wev bawer nekir Lê xercger û qava ev bawer kirin Ve ev tişt dît jî li dîsa hûn li gunehên xwe da we negeriyane ku ev bawer bikire